Li Ceylanpinarê dixwend. Cem Camiya Seydayê Şêx Mihemed Elî dixwend. Li wê derê cem Seydayê Şêx Mihemed Elî dixwend û û di dersê di camiyê de dersê suxta dida wan. Û di wê tarîxê de jî tu zanî qismê misilmana Him ji terefê hikûmetê de, ji terefê JÎTEM'ê de û him ji terefê PKK'ê de û him ji terefê Ergenekonê de û him ji terefê FETO de bindest bûn. Çi dikirin dixistin ustê wan. Kuştin dikirin digot ewan kiriye, tu zanî diçûn xelk direvandin, bi çola dixistin, winda dikirin digot ewan wilo kiriye. Çi çê dikirin dixistin ustê wan a. Û bi wî hawî tu zanî ew xistin birin xistin hepsê. Di hepsê de ew birin berê birin çiye berin birin Diyarbekirê. Birin Urfa. Ji Urfa birin Diyarbekirê. Ji Diyarbekirê re bû ew tewqîf kirin şandin Bîngolê. Efserê Duquzinciyayê bê yekê wê dikeve sala 27 sal. Ev 27 sal ev derê van hepsa derin û tên ber devê deriyê van hepsa ez heqê xwe ji ji misteheqan nahêlim. Ez wan dispêrim Xwedê, roja qiyametê li hizûra Xwedê Teala ez dawetçiyê wan im înşallah. Em edaletê dixwazin edalet. Em edaletê dixwazin em dixwazin ku hikûmet van insana berade. Sûcê wan gişik di mehkema de tespît kiriye. Gişik sawciyê wan FETÖ ne, hakimê wan FETÖ ne, emniyet amirê wan giş FETÖ ne.